Ji Berçav FM dem baş şopînerên hêja. Li Efrînê çend welatiyên sivîl hatin revandin û wêneyên wan ji malbatên wan re hatin şandin ji bo xwestina fidyeyekê. Li devera Şehbayê zarokekî ji Efrînê aware bûyî birîndar bû û şikestinên cuda cuda di laşê wî de çêbûn ji teqîna mayînekê. Endam Neşkoma Feyleq El Şamî ya girêdayî bi Tirkiyeyê ve li Efrînê fîşekan berdidin welatiyekî ji Cindêrsê. Her wiha du fîşek lê dikevin, yek di destê wî de û ya din di zikê wî de. Rêxistina Lêborîna Navdewletî ji Enqera daxwaza rawestandina tundûtîjî û neheqiya xwe li dijî xelkê Efrînê dike. Li bajarokê Şîranê yê girêdayî bi Kobaniyê ve aştî pêk anîn û lihevanîna yekemîn li ser astê Rojava pêk hat, di navbera malbatekê ji Kobaniyê û malbateke din ji Dêrikê. Profesorê Kurd Koçer Bîrkar xelata Fields qazanc dike ya ku heftaya xelata Novelê ye li ser asta cîhanî di bîrkariyê de. Bombebaraneke giran ji aliyê hêzên rejîmê ve û di heman demê de şer û pevçûnên giran li başûrê gundewarê Helebê rû didin. Cendirmeyên Tirk penaberekî ji Xotayê dikuje li ser sînorê Sûrî-Tirkî. Di nîşaneke zêdebûna hemahengiyê di navbera Rûsya û Şamê de, Sûriye amadekariyên vekirina xwendingeheke Rûsî dike. Kampaniyên Ewropî û Erebî daxwaza vekirina hêlên çûn û hatina ezmanî bi Sûriyê re dike. Leyraya Tirkî têk diçe û dikeve astekî nizm piştî ku Washingtonê siza dan ser du wezîrên Tirkî. Telfizyona hikûmî ya Îtalî vîdyoyek weşand ku tê de welatiyekî Îtalî û rojnamevanekî Yabanî di destê komeke çekdar de ne li Sûriyê û xwestina fîdyekê dikin ji bo serbestberdana wan. Wek bersivdana daxwaza Rûsî û Îsraîlî, Îran 85 kîlometrayan dûrî sînorê Sûrî-Îsraîlî dikeve. Li gor Rewangeha Mafên Mirovan ya Sûrî, hêzên rejîmê ji nû ve çend deverên gundewarê Hemayê bombebaran dike. Wezareta Bergirî ya Rûsî vekirina heft deriyên nû radigihîne ji bo vegera penaberên Sûrî ji bo welatê xwe û di nav wan deriyan de deriyên bejayî, deryayî û ezmanî hene. Bi we re bûn ez Destan û hevkara min Rohîn. Bimînin bi xweşî.